Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê jî radiwestin berê xwe didim mêvanê xwe Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl li Efrînê ji Elmanya bi awayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Zuhêr hevdema te baş be. Ev e çend roj in Komîteya Vegerandina Mafan seredana navçeya Şiyê kirine. Ew jî ji bo wî em bêjin rawestandina van binpêkirinan û vegerandina mafê welatiyên Kurd û rawestandina em bêjin bacên ku li ser wan têne sepandin ji aliyê çekdaran ve. Di van çend rojan de komîte a vegerandina mafan çi kiriye, çi bac em bêjin ew bacên ku li ser welatiyan hatibûn sepandin vegerandine. Çend welatî giyan heqê xwe. Kerem bik. Belê mamoste. Bilê birêz Zuhêr. Alo. Serçava gelekî bixêr. Eger saeta we xweş be dîgî. Serçava gelekî bixêr. Min nevîst ku çi destpêkê. Komîteya Komîteya Vegerandina Mafan û rawestandina binpêkirin ku li Efrînê têne kirin ev e çend roj in seredana Efrînê kirine bi taybetî navçeya Şiyê. Ev komîte heta roja îro çi kiriye? Çi heq vegerandiye ji welatiyên Efrînê re? Saeta we xweş berîgî li ser vê mecala we vekirî ji bo Efrînê, ji bo em dişopînin rewşa xelkê me li Efrînê û ez spasiya xwe jî dikim û ji xelkê me giya re. Rastî rewşa Efrînê nehewcî em tikrar bikin tim, yanê rewş ne baş e. Yani întihakat û îtidaat tu carî nesekinîn, her roj berdewam in. Mesele yani de di îdara herêma Efrînê de îro tê kirin. Yani ev tiştek ku dibin hîn netîce ne, ne ji ber ku ne sebeb in. Û ev lijne treddil mezalim yani ew yani saeta wan tev jî xweş jî pir tiştin baş jî kirin. Lê her tiştî jî yani ev ne çareseriyê ji bo aramiyê li nav xelkê me û li nav Efrînê û vegerandina rewşa normal ji xelkê me re û ji Efrînê gişî re. Ji ber ku yani hebûna ev hêzên çekdar fesailê museleh di nav gunda de di nav bajara de wê hertem heya ku ew hene wê hertim jî întihakat û îtidaat wê berdewam bin. Yani îro çareserî yek nuqta muhim e esasî ye, dibê çiqas hêzên museleh ji nav gunda û bajara derkevin. Dibê ev xwesteka me bê îro em çiqas xelkê hêzên ji bo Efrînê û kesên ku ji bo Efrînê kar dikin di nirîna min de dibê em di vê meselê de temamî ne bişixulin. Em daxtê bikin li ser îtîlafê, em dixûta bikin li ser hikûmeta Tirkiyê Ge ev hêz û ev çekdar ji nav gund û bajara derkevin. Hetanî ev mewcûd. Kirina komîteyek wekû Reddilmezalem vegerandina mafan baş e, pêngavek baş ji bo em bêjin vegerandina mafê welatiyên Kurd yên ku mal û milkên wan hatine desteserkirin, berhemên wan hatine desteserkirin. Wek hûn hat nûça me jî dihat. Em bêjin jêderek taybet got ku mafê hin welatiyan hat vegerandin. Tamam. Rast e, hinek kar hatin kirin. Lê ew kara gişî nike. Yani ev ev yani mişkile ne mişkilek yani şexsekî ye di gundikî de em lijnekê çêbikin em ji wî herin wê meselê hel bikin. Divê sistemek were ava kirin, divê nîzamek çêbibe, îdarek çêbibe. Ev îdare ew nehilbe ev mesele çêbibin. Ne eno çêbin em ê herin çawa hel bikin. Vê rengî civak tên tên îdarekirin. Îro di Efrînê de yani du îdare hene. Alîkî îdara Tirkiyeyê dibin nav Belê birêz Zühêr. Gu dike. Belê kerem bike. Tamam. Ev di vê her îdara ana ke Türk li Efrînê dinirin wek îdarek musteqil navê wê Gisn Zeytûn lê kirine. Beyneme di îdara hikûmeta El Muarada Efrîn heft nahiye ne, her nahiyek bi tene xwe misteqil e. Di her nahiyekê de ji terefa wan de hêzê çekdar hene. Ew her hêzik ji her fesîlek emniyeta wî heye, mekteba wî iqtisadî heye, mekteba wî emniyê heye, hepsa wî heye, tehqîqa wî heye, qedayê wî bi tene xwe heye. Ev vê rengî civak nayên îdarekirin. Ev hetanî vê rengî berdewam e wê tim û tim yani te'tel ser xelkê bibe wê tim û tim yani ji ber ku bîeta ku heye bîeta îtidaat e, bîeta întihakat e, bîeta fesad e, bîeta ku mujrimik li ku hebe were cihê xwe li Efrînê bibîne. Îro em dibînin yani. Yani bi çend memel ticaret muxadirat tên tên girtin. Ew na jî yani taban kesin hene yani xêrxwazin, kesin hene dixwazin aramî çêbibe, dixwazin em nabin na û dixwazin heqê zulmê hez nakin. Ew ku kesna îro dendir ev li jî tereddil mezalim de cihê xwe hene û dişixulin. Lê ew tim û tim jî li hember dîwarekî ne. Wekû Komeleya Civaka Sivîl li Efrînê li gor ku hûn dişopînin rewşê tu dibêje binpêkirin berdewam in nehatiye rawestandin bi tenê Komîteya Vegerandina Mafan ne bes e pêwîst e tiştek baştir çêbibe rêveberiyek çêbibe ji bo ku bêjin ev çekdar werin derxistin ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Baş yani ev li gor şopandina wek ku min got ev komîta vegerandina mafan hetenha çi kiriye xelk berê xwe didin vê komîteyê gilî û gazinên xwe dikin yan xelk ditirsin ku ku berê xwe bidin vê lecnê. Bi şekilkî em xelk ditirsê lê bes dîsa jî hinek xelk derin giliyê xwe dikin û we giliyê tesbît jî dikin û şadê xwe jî hene û wesaîqê xwe jî hene gitişt hene. Ew ew lijne yani muhawele dike li her gundekî li her bajarokekê yani tiştna vegerîne û kar kirî încazatin kirine yani pir xanî vegerandin ji xelkê re pir erdê wan vegerandin lê belê ev mesele wê Yani li bir berdewam be. Li wextinê ge em îdara Efrînê bizzat neyê neyê îdarekirin bi rengekî misteqil ev jî tê xwestin dibe yani em çiqas kesên medenî di di Efrîn de me ke kombîna civaka sivîl me pir pêşniyar kirin. Me pêşniyar kirin û Efrîn bibe yek îdara misteqil. Merkeza wê li Efrîn be çiqas bajarokê me hene gî û pivarin girêdan qerara emnî tê de yek cîhe hebe Qerara qedaî yani misteqil be serbixwe be cihê meselê iqtisadî jî hîn tev muhim ye. Meselê iqtisadî jî dibe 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 mektebekî iqtisadî yek merkez hebe îdare bike Efrînê. Fe ev mesele me berî vê me xwest yani me ji meclîsê jî xwest me ji endamên meclis wetenê din derê îtîlafê de xwest inu kar bikin ji bo Efrîn mesela bikin muhafaze. Wek wek îro Tirk îro Tirk li dinere teqrîben yani wek wek muhafazekê ji xwe re dibîne. Nav lêkirî xisne zeytûn. Mesûlê wan aliyê Tirka de di qîtaa siha de, di qîtaa terbiye de, di qîtaa emnî de her tişkî de. Lê belê ê cihê din wê cî nagirin. Niha tê xwestin yek emîn yani cem e em li lê dinerin ke komba civaka sivîl dibe çiqas muselehîn û fesaîlê wan temamî ji nav gund û bajara derkevin. Yanî ne mumkîn e, yanî ev museleh bimînin di hundir gunda de, di hundir xelkê de, di nav meîşeta xelkê de û her yek ji wana jî emniyeta wî heye, mekteba îqtisadî heye, tehqîqê wî heye, gi tiştî wî heye. Ev vê rengî bîetekê yanî wextinî di civakekê de, wextinî di herêmekê de yani cihekî merkez tine be ji bo îdara emnî, ji bo îdara îqtisadî, ji bo îdara wê 100% bibe bîet lil fesad, bibe bîet ji wek min got ji kesên mujrimîn jî werin her tişt werin. Îro em dibînin yani vê tiştna her roj berdewam dikin. Ev tê xwestin îro em çiqas hêzin sivîl ya Efrînê tev xebata Meclis Wetenî di nav îtîlafê de em kanibin rewşa Efrînê pir pir. Yani ana di wextê Efrînê de heta niha bes kerem bike ez vê nuqte yani çend tiştên girîng hebûn. Yani îro wextanê 18 azarê çêbûye 2018 de û hingê wezîfa me yek emîn yani di ewlewiyet hebûn. Yek vegera xelkê di di tekeskirina kurdiyeta Efrînê. Ev her du mesele yani bi qandirî ev kesên sivîl şixulîn û hingê ev mesele anîn cî. Yani xelk qismek baş yani vegerî ji xelkê me. Tevî hinek pir mane li aliyê hîn rê venebûye. Ê di duwa ji bo tekeskir. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Zuhêr Elî çalakvanê sivîl di Komeleya Civaka Sivîl a Efrînê. Ti îro mêvanê me bû li ser babeta Efrînê gelekî spasiya te dikim. Belê temaşevanên birêz.